Bêguman niha di bendava Tişrînê de tiştê ku dîtin û gotin dibêjin nabe wek hev. Hem berxwedana gel, çawa gel û şervan hevdu temam dikin, em bêjin êrîşên ku têne kirin bi balafirên bê mirov yên şer, bi tang û em bêjin sîlehê herî giran rûxmî wê yekê jî dîlana azadiyê berdewam dike. Yê ku vî vê vê wêneyî vî rengî didê xuyakirin ragihandin e, çapemeniya azad e ku li wê derê piştî şehadeta her du hevalên me Nazim û Cîhan li wê derê bi dehan hevalên me xwe kirine feda, şehadeta we ji me re bû wek cesaretekê ku em biçin wê derê riya we dewam bikin, vê berxwedanê belge bikin. Ew dixwaze ku em rawestin van kiryarên wê berdin, yanî em em tiştekî neyên ser ekrana, em neyên Ji cîhanê re neragihîn, bêjin va ev vî tiştî dike, dewleta Tirk vî tiştî dike, sivîlan şehîd dixe, zarokên biçûçik herî dawî li Kobanê cîlana ku ku bi temenê xwe herî biçûk bû şehîd ket ku em nahêle yanî dixwaze ku em van van kiryarên qirêj dernexîn feqet li hemberî me nabe asteng ku em karê xwe berfireh bikin, em ê dewam bikin, em ê berovajî vê yekê ji me re dibe cesaret. Li wir tiştê ku tê kirin, berxwedana ku tê kirin, her deqa dîmenên ku têne belavkirin, ji xwe me karîbû heya astekê em vê berxwedanê bişopîn û heta niha tê şopandin.